Vana demkoza me esas xwedeliye zanî inam dibû. Erê. Yani bunkoz da Tirkî dî ya ana yurt. Belê. Avê xwe ra bêjin eva xuşkeke min da min te re gotin ev xuşka kalkêm Hesen navê Eyşê ye. Evana eva çemê wexta havînê çem mala bavê xwe de evna havînê çine zozanê erege jî wira kona daykin nişte. Falan artık malê wan ji hewne tinewne ez nizanim. Wextê razê şev mer lê dixe Eyşê dixe zanî. Deqêre dije wî keko de kalkêm Hesen jî avê wê ye da kurmancî keko avê dimege. Dije wî keko dije Eyşê dûpişke dije na keko mere. Ev ya radin direvîne rewanê digo doktorê Wurusya ew ina min digo. Digo kalkêm Hesen ji wextê behs kir bû ez digiriya yani serpêhatiya wî jinekî garî yekîne. Ew done he? Wefat kiriye yan? Erê done doktorê Wurus jî çavê rewan dersî Wurus da herhalde. Yekî xaçê da tahmiyen yani. Done rewanê doktorê Wurus lê nêre dije hey wext dije diranê bêvalê gege diranê bêvalê nexse diranê dinê alêxse binê xelat kira diranê bê her terefî gerange yani demekî du diranê mer hene mîratî diranê bê lê de ina min digot got ekî kalkê Hesen wan gotiye gotiye emana me destê mera da tune û eregezê da. Merê eregezê zaf meşhûrin. Meva son kir hate teyitkirinê jî. Merê eregezê zaf meşhûrin zanî. Kes zêde nayîne barê. Zivistanê. Ana yukarı orada gelişmiştin. Eregezî mesela nizam girî da jî tûm nîne. Belaya bilinde ama belaya nota zozan ha.